وەکو ئیرۆ چل ڕشتی پەر دەبن لەسەر ئۆغرکردنا دەکادرێن پێشکەرتیên Rêbaza Partî û Barzanî ew jî Azad Şebek û birayî hêja Nehroz bi oxirkirina ve herdû kadira xesarekî mezin li tevgera siyasiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Tevahiya Kurdistanê dibe xesarekî mezin e ji bo malbata wî, ji bo hevalûhogirê wî, ji bo Rêbazê, ji bo pirtûkxana Kurdî, ji bo beşê Rewşenbîrî Dibêjim tu kolan li Rojavayê Kurdistanê nemane ku dengê Azad Şebek wekû zengilê azadiyê tê de nehejiyaye şaşika wî ya sor şehdebûnê didê her wisa pirtûkxana wî şehdebûnê didê her wisa dewra wî ya kadirtiyê şehdebûnê didê ku ev camêr jiyana xwe hemî terxan kiribû di ber xizmeta Rêbaza Pîroza Cenabê Mala Mustafa Barzanî û Kurdperweriyê de her wisa ez wî jî meşkev de hevdû dinyasiyan me nas dikir ji ber ku gelek münasebê hizbê wextê ku çêdibûn me bi hev re me çalakî kirine me erîftiya Newroza kiriye dibêjim belkî hinek ji van kasê te dengê min wî bi hev re ye jî 2002 jî dibêjim Mehrecana Helbesta Kurdiya doyemîn ku min wî beşdarî bi hev re kiriye di bêjeriya ya Mehrecana Helbesta Kurdî de sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin ji hemû kes û karî wî re ji hemû milletê Kurd re û cihê we bihişta berfereh bê.